Ya bê guman e her miletek pêşkeft bît zanistê û zanînê ya pêşkeftî. Û her miletekê pêşkeftî Giringiya daye wan mirova evê di zanist û zanîn li defa heyî û paşî giringiya daye hemî tex û çînê di komalgehî. Bes jimare êk mirovê di xudan zanist hemî zanist giştî giringî pê tête dan. Çi welat, çi milet bi reqs û semayê pêşnekeftîne. Me gulê nebûye bi rastî. Hîç miletek bi reqsê û semayê pêş kev bît û roj bo rojê berev pêş biçît. Di nav vî welatî de me gencê tey ji kur û kuça dişên trombêla dirûst ken. Bes kî vene, kî dinyasît û kî piştevaniya wa diket? Û li kî ji qenata têne xarê û kî konsêrta bû danît kes ne. Di vî welatî de me yê tey genc kur û kuça berhemdar in dişên firoka dirûst bikin. Bes li kî vene, kî piştevaniya wa diket, kî tînte destpêkê, kî sosyal medyayê û mîdyayê pê ve meşgûl diket û parê bo serf diket û konsêrta bo danîtin û xelkek mifayîş evî zanistiş li defwahê dibînin. Geleka kêm e û hema em şên bêjîn tu bilê desta jî hema me nedîtîne nahêne hejmartin. Hêvîdarîn giringeka geleka mezin birbira pişta komalgehî û hemî mileta bihête dan. Genc birbira pişta her miletekê ne. Wellahî ew ê di reqs û semayê dikin û xelkî fêl dikene reqs û semayê. Tabiî ye ma eger qebîl kin em hemî em hemî dê dest bi reqs û semayê kin. Subehî ye îk bêt ser vî miletê de bêhête xwarê kî dê berevaniyê ji vî miletî ket? Ew ê di reqs û semayê dikin? Ne walla. Wala ew dê bergiriyê ji vî miletî, vî welatî, vî nîştîmanî kin. Ev ê zanist li dev hey, zanî li dev hey, eqlê te mezin û pir. Ew ê eqlê wî yê vala bît ew neşêt neşêt berevanî ji nîştîmanî biketin. Lewa pêdiviye giringeka gelek geleka mezin li genca bihête dan ew gencê di xudan berhem û berhemdar da milet û welat pêş.